Bismillahirrahmanirrahim. Ev du sal in wehşet û hovîtî û qetlîama ku tê serê Filîstîn û Gazayê ku Îsraîl û Amerîka û Ewropa û hevalbendê xwe yî NATOyê van dewletên Rojhilata Navîn ku alîgirî û piştgiriyê bi Îsraîlê dikin heta ku vê tênê serê Gazayê. Di vî du salî de ê weke hdp û CHP a li ser îqtîdarê bana, Erdogan û akp û yê weke wan, hevalbendê wan, piştgiriyê wan, hezkiroxê wan wê her tim bigotana. Ev ê yanî bana ser ziman. Wê bigotana. Got em di îqtîdarê de bana, ev tişt ne diqewimîn serê Xezayê, nedat serê Xezayê û got hatane jî em ê jêr bibana asteng û me yê alîkarî bi miletê Filistîn û Xezayê re me yê kiribana. Wê her dima propaganda wê kiribana. Û van hevalbendê ku bi çavekî mezin, çavê xelîfetîtiyê li Erdogan dimêzênin, dibê hebê nebê ev ê îslamê ê nê. Mala gelek mala alim di vê baweriyê de ne yanî. Yanî bi hêviya ummeta îslamê Erdogan e. Çavê xelîfetîtiyê lê dimêzênin. Ji wê ku Erdogan ne yekî layîq û demokrat e. Û digel ku eşkere jî dibêje dibê ez layîq û demokrat im. Wê her tim vana bigotana mêzêne. Weraya xwe hoya xwe weda CHP û HDP a mêzêne İsraîl jî cesaret distêne çanî serê Xezayê. Wê her tim ev bigotana. Ji bo ku seçima werê hilbijartin û seçima werê de Erdogan qezenc bike hinceteka bahaneka hinceteka jê re levhatî bû. Milet wê gotvana mezena 20 sal in CHP û HDP di îqtîdarê de ya. Lomanê Îsraîl, Ewropa, Amerîka vê wehşetê li Rojhilata Navîn dikin. Ka em ê zû vana ji îqtîdarê bavêjin yekî weke Erdogan, AKP em ê bidin îqtîdarê. Deqena ev zulma li ser Xezzayê, ev xela ku ji nêza zarokê wa dimirin bila rabe. Ê navayê 22 sal in zêdetir e Erdogan tena serê xwe di îqtîdarê de ye. Û her tim jî dibêje dibê ku em qezenç bikin Xezza wê qezenç bike, em qezenç bikin Fîlîstînê qezenç bike, em qezenç bikin wê filan dever bêvan dever wê qezenç bike. Dijberî gotinê wî tam ziddê gotinê wî wî qezenç kir û Filîstînê winda kir, Xezzayê winda kir. Hemû deverê Rojhilata Navîn winda kirin. Bêhtir Amerîka û Îsraîl zulma xwe berdewam dike. Naxwe CHP jî îqtîdarê de be, HDP jî di îqtîdarê de be û Erdogan û AKP jî di îqtîdarê de bin. Mijar eynî ye. Nayê guhertin. Lewra sîstema hemû jî layîq û demokrat in, komûnîst û sosyalîst in. Qanûnê wan ne qanûnê îslamê ne. Hemû jî kafira dikine serok û mezinê xwe. Qanûnê kafira pê emel dikin. Di binê NATOa wan de ne. CHP û HDP jî di îqtîdarê de bin. Wê dîsa NATO berdewam bikin. Ji Amerîka û Îsraîlê wê NATOtiyê bikin, wê binin NATO. Û Erdogan jî di îqtîdarê de ew jî zilamê NATOyê ya, NATOa xwe berdewam dike. Wî bi xwe îqrar kir beriya niha 15 sala ku ez eş başqanê proja mezina Rojhilata Navîn, Orta Doğî, Büyük Orta Doğî Projesi eş başkanları ku ev wezîfe hatiye dayîn ji me re. Ê ev proja mezina Rojhilata Navîn proja kê ya Amerîka ye, Îsraîl, Ewropayê ye. Yani Amerîka û Îsraîl dibe em ê projeke nû li Rojhilata Navîn em ê deynin û çêkin û damezrênin. Erdogan bi devê xwe îqrar kir ku ez eş başkan im. Wa wezîfeka ji min hatiye dayîn. Kê jî were îqtîdarê wê ji proje Amerîka re Büyük Orta Doğu Projesi BOP proja Amerîka re wê xizmetê bike. Naxwe çareserî dibe ku İslam bibe hakim. Ev partiyê layîqê demokrat, komünîst, sosyalîst ê Tirka bin, ê Ereba bin, ê Kurmancî bin. A partî be, B partî be. Çareserî ew e ku em dev ji vana berdin. Em va ji nav xwe derxin, rakin, em Îslamê bikine hakim. Haydî gelî aliman. Ez mêzênim her tim hûn ser WhatsAppê xwe hûn paylaşima dikin, parve dikin. Di Facebookê xwe de li vir û dera dinê hûn dibê Gaza ji nêza dimirê. Kes nîne dengê xwe bike. Çima alîkariya wan nake? Ya heyra hûn vî tiştî ji kê re dibêjin? Hûn ji milet re dibêjin. Veya ji milet re nebêjin bê ey milet û ewil win îstîfa bikin. Ji vê dewleta layîq û demokrat got binê NATOyê de ya û dengê xwe nake û alîkarî piştgiriya Amerîka û Îsraîl dike ji vê îstîfa bikin. Ha ji destê te nayê tu tiştekî bikî. Bêje bê wela ev îqtîdar û dewleta layîqa demokratê go çavê xwe ji vê zulmê re digirê tiştekî nake û hê ji hewalanî balefîrgehê xwe yê weka Încîrlikê û Malatya û vir û dera dinê hewalaniyê NATOyê di nav xwe de dihêle heyra ez ê ji vê nake îstîfa bikim. Ez nabim memûrê wan a. Vêya bika. Yanî tu malayî, tu waizî, tu muftî Tişta ku tu bikê ev e. Ya tu li ser mînbera heta êvarî bêje ê wala Gaza ji nêza dimirê. Ê ya Gaza ji nêza dimirê ev bi kê diqedê? Ya û dinanê te bêşê te herê sanayiyê. Te herê dikan û dikan û bigire dibê ka wala dinanê min têşê, çavê min têşê ka te tedawî bikin. Çê nabê. Sanayî ne cihê wilo ye. Sanayî cihê ku ereba te xirab bê. Ev ya ji serok û mezinê dewletê re bêjin. Ji va partiyê xwe re bêjin. Ê ew nakin. Ê hûn ji wan îstîfa bikin bê heyra wekî ku hûn nakin a nabe memûrê te. Ez raya xwe ya xwe nadime we. Hûn hemû partî eynî ne li pey va partiya neçin. Tiştê ku ev partî bikin hûn şirîkê wan in. Hûn dibine şirîkê gunehê wan e. Bes heyîdî. Êdî Erdogan nema karê xeber jî dê. Yanî zirtina car car nedikê lê zêde nikarê bikê. Lewra bi zirta çênabê, bi gotina çênabê. Fealiyetê wî, icraatê wî ji bo Filistînê, ji bo ku Xezayê re tiştekî nake. Êdî nema karê zêde propagandayê jî bike. Eger di muxalefet partiyê de bana, ne di îqtîdarê de bana wê zaf belaxeta wî hebû, wê zaf xweş kiribana. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê înne mînel beyanî le sihre. Qismek ji xeberdanê heye sihr e, sihr. Yani bi çawa sihr însan dike bin tesîra xwe de wilo baweriyê pê tênê hinek xeberdan hene sihr e. Yani wilo zane iştexalî ne hengî zane xweş bikin. Fesahet û belaxeta Erdogan ji wilo ve zehf e. Wê wilo xweş kiribana, xweş kiribana, goyî di muxalefetê de bana. Li ser Filistîn û Xezayê wilo xweş kiribana, xweş kiribana, kiribana taraf. Ji qewlê Xelîlî ya ve gotî, wê kiribana taraf. Milet jî wê bawer kiribana. Exleb va malaya, hinek malaya vayê got hezkiroxê wî ne wê wilo bawer kiribana. Ê niha vaya dibê Şam e dûr e ma qey mişar e dûr e. Ê ha vaya tiştekî nekiriya. Ha tu nikanê tiştekî bikî. Heyra gemiyê xwe tîcareta xwe ser qut bike. Eskerî, siyasî, ekonomî eleqeyê xwe, peymanê xwe, antlaşmeyê xwe îptal bike. Pêre neke. Veya bike. Încîrlikê bigire. Ji binê NATO'yê derkeve. Heke bira rast e. Ê weke Erdogan û Siûdî, Qeterê, van dewletê Ereba gova tenê Eleqa xwe li ser qut kiribana Îsraîl, Amerîka nikarîbû vê wehşetê bike. Belê. Êdî gelê alima. Gazina min ne ji Erdogan e, gazina min ji we ye. Ey miletê ku hûn dibê hêviya me Erdogan a. Erdogan hûn bi yekî mislimanetî didine nîşandan. Ya Erdogan bi xwe dibêje dibê partiya min ne partiyeke li ser bingeha dînî ye. Dibê ez partiyeke layîq û demokrat im, ê layîqlik û demokrasî dijî îslamê ye. Ya bi devê xwe dibêje hê jî hûn bi çavê xelîfetîtiyê lê dimêzênin. Hewî heqîqetan bibînin. Bawerê va partiya neyênin, ne partiya Kurda, ne ya Tirka, ne ya Ereba. Feyda wa menfîeta wa ji insana re nîne. Lewra bingeha hemû layîq û demokrat in, komûnîst û sosyalîst in.